Zêdebarî peydabûna qeyrana sotemeniyê û nedana mûçê meha Şibata ev salê fermanberan, ev e bû demê çendîn rojane kelûpelên xwarinê jî bi taybetî zeyt û dihûn û ar di nava bazarê de bi rengekî berçav giran bûyne. Welatiyên parêzgeha Duhokê dilgiran in û daxwaz ji hikûmet û layenên peywendîdar dikin, dîvçûna rewşa bazarî bihête kirin û nehêlin bazirgan bazarî bo berjewendiyên xwe bi kar bînin. Bozor tu hesêb ke hêkê bigre heta çi te erzaqî xir yê giran bî. Îca tu hesêb ke dermanê giran bî heta cigoreyê giran bî tişt dema ye ku wekû sehra berê. Ji me dixwest heye sehrekê tiştekî dor li ser nehekê bi keyfê xwe bî. Ê vaya bextê bi gavê alemê pêşê nabit. Yê pêşê bit wî haş feqîrî niha. Wallah hindek ji vê gavê dihûçê de hey. Ew tu çe mala wî tu vê lê qayîl em jî dibû çi heyîrî. Bêje em heşî ku vê gavê hema biryar ey bê de danê xwe serî heta binî ha. Çê dibît hinek jî bizanim tişte gele em bêjin her rû bi şikleke dê sekinê qîmeteke ma we çuq ev rû dê sekinê duhîl kartona zeytib 55 bû yê gavkê çûye teqrîben geşte bihayê 95 e. Yanî em nizanin çi mesele ye. Gele tiştê dî. Bes em bêjin ew tiştê hatiye pê çav em bêjin zeytê hatiye pê çavê giran bes yê dikir jî wekî dibêjin ew jî pîşpîçeyê giran bî tu wekî birincê wekî şekrê wekî arî wekî gele tiştê dî ye. Mad ğidayê tê te giran kirin. Nisa sebeb çi ye? Herba li Ukrayna me tiştê giran bî. Çi mesele nisa. Ji layê xwe ve parêzgarê Duhokê ragihand ku çend eger hene rewşa bazarî bi vî rengî ye û aşkera kir ku lijneyên taybet dê berdewam dîvçûna rewşa bazarî ken. Mumkin e ji ket û me temî dinyayê hebin îstiqlala vê şerê heyî bikin, xwedê neketin muhawilê bikin tiştî giran kin. Ez vê tem muhawilê bikin muhîm maddê kevin daxilî Herêma Kurdistanê bûyî navî dihête giran kirin. Eger em bizanîn kê dê giran ketin dê tûşî îcraatê yasayî bin. Ev anî jî em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev min çendîn cara got em dê digel we de rûn nexwarê bûn dê em asankariya bo we bikin sanahîtir bişên van mawadir daxilê Iraqê bikin. Bo demê çendîn salan e welatiyên Herêma Kurdistanê rûberûyî çendîn qeyranan bûyne. Rewşa aboriya welatiyan di astekê xirab de ye û gor gotina wan kesên bispor di biya vê aborî de sedemê vê yekê dizevrînin bo nebûna mîkanîzmekî guncaw bo bi dawî înana qeyranên niha li vî welatî serhildayn. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.